Silav û rêz temaşevanê hêja di bernameya Kurdî hîn dibim de em îro jî li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di dersê bûrî de em li ser tewangê sekinî bûn. Îro jî em ê mijareke nû em ê binirxînin. Em ê îro li ser hêmanên hevokê bisekinin. Înşallah em ê di vê dersa xwe an jî di dersa pêşê de vê mijarê xilas bikin. Xwendekarê me jî li benda me ne. Hûn bi xêr hatine valno. Çawa ne? Baş e, spas. Tu çawa yî? Baş im ser çava, spas dikim. Berê me got çi? Me got em ê îro di dersa xwe de li ser hêmanên hevokê bisekinin. Em binivîsin. Mamoste hêman çi bû? Hêman ez binivîsim niha ji we re bêjim. Hêmanên hevokê. Ez ê parçe parçe bêjim. Hevok belkî me jê re gotibû me got çi bi tirkî cumle. Hêman jî em karin bêjin öe. Yani bu çi? Bi tirkî em karin bêjin cumle öğeleri an jî cumlenin öğeleri. Di kurd di tirkî de jî weke tirkî an jî weke zimanê dî hinek hêman di hevokê de hene. Na her em karin bêjin her hevok ji hinek hêmanan pêk tên. Yani çi ye ji aliyê rêzimanî hevok ji çend hêmana ji çend parçeya pêk tê em ê li ser wê bisekinin. Di kurdî de em karin bêjin çar hêmanên hevokê hene. Tê di hinek zimana de pênc, şeş, hefta jî çêdikin. Lê di kurdî de eslê xwe di belkî di hemî zimana de di du an jî sê hêmanê sereke hene. Çê pêveber û kirde û bireser û wekî dî jî hineke dî zêde pê ve zêde dibin. Belê me got çê di kurmancî de pêveder, pêveber, kirde, têrker û bireser heye. Çar hêman hene em ê li ser wa bisekinin. Ya herî girîng çi ye? Kirde. Pêveber e. Pêveber. Ne? Em ê ser wê bisekinin. Pêveber yüklem. Pêveber yüklem. Belê, pêveber yüklem me got. Belê. Pêveber çi ye? Em dibêjin di hevokê de vê binivîsin. Di hevokê de hêmana ku hêmana ku kar, tevger û hereketê nîşan dide. Belê em ji vê re dibêjin çi? Em dibêjin pêveber. Em karin bêjin di hevokê de hêmana herî girîng ev e. Yanî carna di hevokê de belkî tenê pêveber jî hebe. Belê me got çi? Di hevokê de em karin bêjin hêmana herî girîng e û kar, xebat, tevger, hereketê nîşan dide. Belê weke çi em mînak bêjin, bêjin heval, heval hatin. Belê ev ne çi ye? Hevokek e. Na, hevokek e. Li vê derê pêvebera me çi ye? Hatin. Belê, pêveber ev e di kurdî de. Hatin li vê derê çi hatin? Lêker e di eslê xwe de ne. Lê belê pêveber ne mecbûr e ku lêker be. Vêna bizanibin. Lêker çi bû? Lêker fiîl. Ne? Me got çi? Lêker kurmancî yan jî bi tirkî fiîl. Lêker. Yani gelek cara belkî lêker di hevokê de dibine çi? Dibine pêveber. Lê belê ne mecbûr e ku her wextî pêveber lêker be. We fêm kir ev der? Belê me got çi? Heval hatin li vê derê heval çi ye? Kirde ye. Yani yê hatî kî ye? Heval. Belê. Mînakekî hûn dixwazin bidin? Bilez bidim. Kerem ke. Mamoste carna bablîsok carna jî çavê te min dikuje. Erê. Carna bablîsok. Carna bablîsok. Carnan çavê te min. Carna bablîsok min dikuje. Em dirêj nakin. Belê. Dikuje li vê dirê em karin bêjin çi ye? Pêvebera me. Ne. Çi ku li wê derê xebat, kar li ser wê ye. Ew ê dî çi ne? Bablîsok an jî çavê te dibin kirde. Kerem ke. Şivan çû. Şivan çû. Belê li vê derê jî çû çi ye? Çû pêveber e. Yan jî bêjin çi? Çûk firî. Çûk firî. Belê. Yan jî em dibêjin baran dibare. Baran dibare. Çi dibare? Baran. Bar, dibare çi ye? Pêvebera me ye. Belê. An jî mînakekê bidin ku pêvebera wê ne lêker be. Kî dixwaze bêjî? Pêvebera wê ne lêker. Mesela bêjin çi? Ew hevalê min e. Ew hevalê min e. Li vê derê pêveber çi ye? Nave. Hevalê min e. Na. Hevalê min e li vê derê pêveber e. Çima? Çiku li vê derê her çiqas em karin bêjin tevger hereket nîne jî lê li vê derê lêkera bûn yan jî lêkera bûnê heye. Em vê nextê ku peyveke ku ne lêker bê dibê pêveber li wê derê lêkera bûnê heye. Yanî ev çi ye? Yanî yek hevoka ku bersiva vê dide. Ev çi ye? An jî ev kî ye? Ew kî ye? Ew hevalê min e. Hevalê min ji ber ku ravek e em nikarin ji hev biqetînin. Ne. Ew ne peve ye. Yanî ne tenê peyvekî. Em her duka bi hev re digirin. Hevalê min e lê pêveber ew li vê derê kirde ye. Mamoste ez karim yek bidim. Tu kovanî ez jî ez tîr im tu jî kovanî. Ez têr im. Ez tîr im tu jî kovanî. Tîr. Yani oqla oq ya. He. Ez tîr im. Tu jî kovanî. Tu jî kevanî. Kevanî ya kevanî. Kevanî. Yani li vê derê çikî telafuza vê girîng e. Yani ku çikî kê wa xelet bê fêm nabe. Ne? Belê. Ev tu çen. Li vê derê du hevok hene em karin bêjin. Ne? Belê. Du cümle hene yani. Ez tîr im. Tîr. Pêveber. Ez kirde. Tu jî kevanî. Kevan dîsa pêveber. Tu bû çi kirde. Li vê derê du hevok hene. Ji ber ku du hêm du pêveber û tu jî di do jî kirde hene. Kerem ke tê çi gotin. Ew birayê min e. Ew birayê min e. Vê derê dîsa birayê min bû çi? Bû pêveber. Ew bû kirde. Belê ez ê yeke dî bêjim. Însanekî birûmet û hêja ye. Belê li vê derê kîjan pêveber e? Kî dixwaze bêje? Kerem ke. Birûmet û hêja ye. Yekî dî dixwaze çi bêje? Kerem ke. Birûmet û hêja yî. Wî jî eynî tişt got han? Na, xelet işte kêm got. Dixwaze kî bêje? Li vê derê pêveber kîjan e? Însanekî bi rûmet û hêja ye. E hemî bi hev re çi ye? Pêveber e. Ne? Belê. Li vê derê çima? Çi ku em ne vana nikan ji hev biqetînin. Çi ku ravek heye ne? Yani Mamosta- bi rûmet û hêja wesfê kîjan e ne? Însanekî ne? Ne? Ev hemî peve ye. Kî însanekî bi rûmet û hêja ye? Ew mamoste. Yê Kirde kirde diziye. diziye. E, kirde veşarî an jî xef. Veşarî. E, yan jî dizî em karin bêjin. E, veşartî dibêjin. Ew însanekî birûmet û hêja ye. Dikarî vê ne ber dirêjtir jî bikî ne? Ew însanekî pir baş e. Ew însanekî pir baş e. Dîsa jî eynî wê çawa bibane hemûyê bibane pêveber. Li vê derê me kirde, me xef hişt, me veşartî hişt û me pêveber hemî got. Belê me got ev çi ye? Ev hemî pêveber bû. Yan jî dibêje çi? Mala me li cem mala wê ye. Mala me li cem mala wê. Kîjan kirde pêveber e? Li cem. Li cem mala wê ye. Li cem mala wê ye. Mala me li cem mala wê ye pêveber mala me jî kirde. Belê. We fêm kir pêveber çi ye? Kurdî de pêveber ev e. Çi kin bêjne? Kerem kin. Mala me giharê çem e. Mala me Giharê çem e. li guharê çem e. Ew jî çêdibe li guharê çem pêveber. Belê. Em ê derbasî hêmaneke. Belê, me got çi? Me got kurdî de çar hêman hebûn. Me niha pêveber me xilas kir ez karim bêjim. Em karin dirêjtir jî bikin lê ev qas bes e. We fêm kir ne? Pêveber çi ye? Niha jî em ê li ser kirdeyê bisekinin. Em vê jê bibin. Belê me got ya duyem çi ye? Kirde. Belê. Kirde em karin bêjin hêmana piştî pêveberê hêmana herî girîng e. Di hevokê de hêmana ku karekî dike û wezîfe digire ser xwe. Di hevokê de Di hevokê de hêmana ku karekî dike an jî kar dike û wezîfeyê digire ser xwe. Belê. Yanî em karin bêjin wextê ku em ji pêveberê bipirsin kî an jî çi em bersiva kirdeyê distînin. Yanî kî ev tişt kir an jî çi ev tişt kir wextê ku em dipirsin bersiva wê çi ye? Kirde ye. Me got kirde bi tirkî çi ye? Özne. Kirde özne. Belê. Di hevokê de her du em karin bêjin hêmanê sereke ev in kirde û pêveber. Di kurdî de jî ev gelekî girîng e. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin aqlê sivik Barê giran e. Çi ye? Barê giran e. Barê giran e. Belê. Ku aqil sivik bê, bar giran dibe. Em bi vêne ser vê bisekin pêşî li vê dirê kîjan pêveber e? Em ê êdî ji vir pê de pêveberê jî bipêre. Kerem bike bêje. Pêveber giran e. Giran e. Kêm bû çêbû? Barê giran e. Barê giran e. Çiku yani em her dika ji hevdu naqetî ne. Barê giran bi hev re çi ye? Pêveber e. Pêveber e. Çi barê giran e? Aqilê sivik. Aqilê sivik. Aqilê sivik. Belê. Aqilê sivik jî li vê derê kirde. Belê. Yani aqilê sivik çi ye? Barê giran e. Kî dixwaze mînakê kerem ke? Birê min hat malê. Birê min hat malê. Kî hat malê? Birê min. Birê min an jî birayê min hate malê. Belê li vê derê hat kî ye? Pê ve ber me got. Kî hatiye? Em birayê min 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 nenivîsîn. Em vê derê binivîsin. Birayê min jî li vê derê kirde. Yanî ku kar kirî kî ye? Birayê min e. Yan jî dibêjin çi? Melê bang da. Kê bang da? Melê bang. Melê bang da. Belê. Bang da em karin bêjin pêveber. Kê bang da? Kirde. Melê. Ew jî kirde. Ew jî kirde. Kerem ke. Zîn evîna mem bû. Zîn evîna Evîna mem bû. Mem bû. Li vê dirê kirde pêveber kîjan e? Evîna mem bû. Evîna mem bû. Kî evîna mem bû? Pêveber kî evîna mem bû? Zîn. Zîn ev jî kirde. Kerem ke. Şivan pez bir çêrê. Şivan pez bir çêrê. Şivan pez bir çêrê. Belê li vê derê Pez bir çêrê. He, pez bir çêrê. Bir çêrê kî çi ye? Pêwer. Pêveber. Kê bir? Şivan bir li vê derê jî kirde. Kerem Kerem bidim. Nivîsvanên felekê qelem ji dest ket. Nivîsvan? Nivîsvanên felekê qelem ji dest ket. Nivîsvanê felekê. Felekê qelem ji dest ket. Nivîsvanê navê çi ye? Nivîsvan em bêjin nivîskar. Nivîsvan. Nivîskar sankî daha rast e mamoste. Nivîskar çêtir bê dirim. Nivîskarê. Nivîsvanên felekê qelem ji dest ket. Felekê. Belê. Felekê qelem ji dest ket. Çi mana vê? Di helbestê de halo derbas bî mamoste. Ji dest ket. Kî nivîsandibû helbesta te? Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê gotiye. Belê nivîsvan. Nexwe gotiye Ehmedê Xanê gotiye em ê wekî wî nivîsandiye me bêjin. Ne? Nivîsvan. Nivîsvanê felekê qelem ji dest ket. Yani li vê derê em karin bêjin hevokeke ji aliyê rêzimanî ve biçikî şikestiye. Ne? Yani gerek wiha gotibane. Ji destê nivîsvanê Felekê qelem ket. Na, yanî piçikî kurt kiriye. Ji ber ji ber weznê. Nivîsvanê felekê qelem ji dest ket, celadên felekê şûrên di dev ji dest ket. Erê, yanî li vê derê, yanî ji ber ku tedî helbest e, hinek tişt jê şikandine. Na, Çiko em bêjin ji dest ji destê nivîsvanê felekê qelem ket. An jî qelem ji destê nivîsvanê felekê ket. Lê çawa kirê ji ber helbestê ji ber ku wezn û qafiye li hev diwerî carna jê hinek tiştan jê dibirin. Nivîsvanê felekê qelem ji dest ket. Li vê derê çi ketiye? Qelem. Qelem ketiye. Qelem li vê derê kirde ye û ket jî vê derê em karin bêjin pêveber e. Pêveber. Belê. Tê tiştek gotibane? Kerem Karim ke. tiştekî bêjim. Mamoste dewra şivan ve gerek ne şivên be. Dersa çûyî re me wisa hîn bûbû. Şivan pas cêran. Şivên pas Şivên pas cêran. Eh, rast e. Şivanî an jî şivên. Em karin her dika jî bêjin. Mamosta halo jî çêdibe. Şivên pas cêran. Belkî ew şivan belkî ew bi xwe nav e. Nav jî bê. Nav jî bê tê tewandin. Nav bi xwe jî erê. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin min Sêlih re got. Yanî ji Salih re. Yan jî em çûne mala Silêmên. Ne, Ehmedê Silêmên heye we bihîstiye belkî. Yanî Silêman eslê xwe lê belê hatiye tewandin. Yan jî dibêje çi? Zingezinga zingilê min. Vaya dîsa deng veda. Zingezinga zingilê min. Vaye dîsa deng veda. Belê. Deng veda pêveber. Deng veda pêveber. Ne. Pêveber. Çi deng veda? Zinge zinga dilê min. Zinge zinga. Kirde ye. Zingilê min. Zingilê min kirde. Vêna dîqet bikin bela xwe bidin. Ne zinge zinga dilê min e. Zinge zinga zingilê min e. Ev ne heta li ser albûma wî jî xelet nivîsandibû gotibû zinge zinga dilê min ne dil e. Zingil çi ye mamoste? Zingil zingil çan. Çan. Çan an jî zîl. Peyza dikin. Zingil, zîl an jî çan. Zîl. Yani çan belkî çênebe lê zîl çêtir. Çiku çan naqos e navê çanê çikî cuda ye. Vê jê bibin zîl. Derî ew çika stûyê heywana vedikin ji ber ku heywan winda ji ber ku heywan winda nebin dengê wê werê ew çika stûya vedikin navê wê zingil e. Herê dibêje zingezinga zingilê min zingezing ji xwe dengê wê tiştê ye ne dilê wî ye zingezinga zingil e. Lê belê ev xelet hatiye çikirin. Hina divê em zanibin. Belê me got çi zingezinga zingilê min dîsa deng vede. Gotiye çi ez dilgeşê can im. Ez dilgeşê can im. Li vê derê kîjan pêveber e? Pêveber ez ez dilgeşê can im pêveber e. Dilgeşê can im pêveber. Ez kî dilgeşê can e? Ez. Ez li vê derê jî kirde. Belê. Belê. Yeke dî mesela zû bixwîne. Zû. Bixwîne. Li vê dirê Bixwîne. Kîjan? Bixwîne pêveber e. Bixwîne pêveber. Zû çi ye? Zû jî Erken. Nexwanî. Kerem ke. Kirde wirda tune yana. Kirde li vê dirê eşkere tune ye. Kî bixwîne? Tu bixwîne. Tu bixwîne. Li vê dirê kirdeya me tu ye, me veşartî ştiye. Zû jî em karin bêjin têrker hêm negihane wê mijarê. Yeke dî bêje çi Diyarbekir mala min e. Diyarbekir mala min e. Mala min e çi ye? Pêveber. Pêveber. Diyarbekir. Diyarbekir jî. Kirde. Belê. Ez dibêjim qey wextê me xilas bû. Çêkin bipirsin heye ji bi herdû ke. Belê, em ê ji dersa bê îşallah ji vê derê dewam bikin. Belê temaşevanê hêja me di vê dersa xwe de em li ser hêmanên hevokê sekinîn. Me pêveber û kirde me nirxandin em ser wa sekinîn. Lê nîvî ma îşallah di dersa pêşiya me de jî em ê ji vê derê dewam bikin. Heta wê dersê bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.